Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Meşûqê kirî yê girêdayî bajarê Tirbespiyê. Em bi hev re derbas bin nava gund, em bibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Merheba ji te re yadê. Merheba û ehla. Ser çava. Wala saxiya te û zarokê te û xwediyê te. Yadê navê te bi xêr. Elhemdulillah min rehetiya we dibê. Sax bi yadê. Min ji razî bî. Elhemdulillah em baş in. Navê te bi xêr. Navê min Selîma ye. Selîma, ehlen sehlen yadê Selîma. Tu çawa yî, tu baş î? Wala Xwedê çavkê min tê şihîn û kabokê min tê şihîn û û Xwedê wek ya me piçkê ez baş im ez karim ji xwe re li ba de herim û werim. Erê ê ma emrê te çi qey sey? Emrê min nizan ez emrê xwe zanim nizan ne 75 e nizan ne 80 ye. 80, 85. A wala wala wilo heye. Ne. Ê ji loma kabokê te dêşin û çavê te dêşin. Erê wala çavê me va kabokam terîkam jê kirina kabê min dêşin erê. Ez nikarim aha halo xwarinê tuma nikarim bikime bin xwe de. Ê yadê hingî berê te kar kiriyê, te te'b diyê ji loma. Te çi kar dikir berê ka qala xwe karê berê kir heta ana kabokê te û çavê te dêşin. Min gelek te'b xwar walla. Bi xwedê min te'beke zor xwar. Bi xwedê min şixulê çola dikir, min şixulê malê dikir, min hemû şixul dikir, av nebû, nan nebû niha, tenûra bûm, çola bûm. Û zarokê min çêdibûn. Ceng bû. Sibê heta êvarê. Çend zarokê te ne? Wala elhamdulillah şeş heft keçikê min in Xwedê û heft kurkê min in. Yadê te havînî pê dit tu çixulî te karê haziriya çile dikir. Ji bo çilewekana qeşa û berf vayê sibe berf bê wê qeşa bikeve. We haziriye va rojê giran we çi dikir havînî we çi kar dikir ji bo çile? Xwedê me me çuwale me du çuwal savar dikelandin. Me çuwalek nîşk çêdikir. Me çuwalek sin çêdikir. Ev tiştê dî xwarinê nebûn ji xwe. Û wela dermale jî hebûn. Me du dermale sê dermale jî digurandin. Xezûrê me. Çile e. Goşt goşt hebû te dî ev mirîşkê mekînê ew nebûn. Goştê sewêl bû vêce xezûrê min dermale digirin goşt zehf bû. Goştê dermale nê ba mirîşka nebû wî wextî de. Wekî dê xwarina me ev bû. Em ê siba rabin beroşek nîsk çêkin. Em ê nîrwa yek savar çêkin. Em ê nîrwa êvara yek tirşik kundir hebûn. Kundir hebûn me li va bexça çandin me dikirine tirşik êvare me dixwar. Ev tişt û miştê dî hemû nebûn. Wela ewa şîr û mast hebû. Sewalê me hebû, şîr û mast hebû. Nexwe tiştê xwarina sivik û ew nebûn. Erê. Sibê heta êvarî wek ana ji bo sermê we çi dikir sobe ana ê mazotê hene berê tune bûn. Ê? Berê tune bû ev sobe tune bûn we çi dikir ji bo çile we xwarina xwe ser çi çê dikir? Wallah me ser me ser rîxa çê ser tepika. We havînî Me çê tepik dikirin? havînî çê dikirin aha me weke vî hêtî mezin dikirin kerkê xwe em çûne paleyê we û em çûne me çê navê ser rîxa me dikirine tepik û me dikirine xênî stana me me dikirine sopê de jî û me xwarina xwe jî ser wa çê dikir. We xwarina xwe ser tifikê jî çê dikir ser tifike tifik hebû me ji xwe re tifik çê kiribû loxanîkik û vêce me li dê de xwarineke xwe çê dikir heta bava kevçik savar ya havîn me ser Tefika bû. Erê me hebû hal û sar bû. Xwedê me ev vêka niyê dikişand. Hema bêje ez ê xwas bû. Şekal nebûn. Ev şekalê tirka dihatin got cezlewêd. Bêje yek ji wa me dikirî ji xwe re gorî jî nebûn. Bêje heta şikanê dihatin şekalê me şî av dibûn. Wê ji sewal kirî me hebû me av sewê re dikişand me ji xwe re dikişand ji vê kaniya ha. Xwedê Heta vê taliyê vê ji bîr û mîr kolan av nebû. Xweşî ket Ava dinyayê cema hevkî. hebû. Min zarokê xwe va gotibû heyva gulanê. Min dibirine derê çema min serê wan şişt. Min cilê wan şiştin. Erê. Ez ê bêdeyî de herine mal min cilê ez ê cilê we şom û ez ê êm. Wezê wa şiyên wezê êm cilê vê ce nû firavîne wa dime wa ez ê nû hevîra stirihêm. Ez ê nû ava kaniyê kişênîm. Ez ê nû sekin nebû ji me re. Tehb bû. Xwedê sta niha berf dihat, qeşa dikat, lehî dirabû ev ev teyar ji baranê û şapê dar li ber xwe tanî. Ti çi dibû em mane bê av. Kanî çi dibû em sêwa dibûn. Kanî cihê kaniyê me kûr bûn. Vêca ti şi av dibûn. Me av dikin me çû carna ava baranê tanî. Hûn wexta hûn diçûn bêriyê, hûn diçûn çolê, we bi hev re kar dikir, we di ber re ji xwe bi carê we stran nedigotin. Bihar em çûne Stran, stranê we tune bûn, ekîd we di ber re distran. Em têrî stran. Berê berê ekîd ê berê dişixulîn û distran. Çûne bêriyê, wela em çûne melûwa. Ew stranê bêrîvana hebûn. Ya mene. Ekîd tu zane. Te di ber re nedistra carê. Na wela. Em gelek bûn em çûne wa çemê ha bêriyê pez li wir bû. Em çûne bêriyê. Erê wela. Xweş bû bes berê. Erê wela Xwedê. Ana tu tînî bîra xwe tu dibê xweska dema berê vegeriya. Û Xwedê weke berê yanî weke meaşeta hal û tiştik û miştik û xwarin û cil nebûn. Xwedê cil em kirasekî bûn an di kirasa bûn cil nebûn. Ew Çûne Tirbespiyê wê mitrayek wereqekî erzan bû. Ê wereqa berê jî qîmeta wê hebû ya dê ma. Mitra cavê ma ya min kiraska nîv wereqe ya kirês wereqê bû. Me tanî ji me re me re xezûrê me wa ji me re tanîn. Yeke me kînçî li vir bû a ji çiyayê qewma bû. Vê ji wê cilê me dirûtin wereqekê dirûtin. We jî ji xwe re nedû ê berê Wexta bûk danîn ewla nih dizewicîn, digo ka bê dizani, çek didan wa, digo ka çekê me bidirû, ka çekê vê zarokê bidirû. Li vir jî wilo ji te re negotin. Ê çilo yanî? Ê nû ka tu zani dirûtinê jî bikî, gerek zanîbana dirûtinê jî. Ê mekîne ew bû li cem me. Mekîne hebû, ne bi dest Ew mekîne a ew tenê ya beqa gunda bû. Beqa gunda tanî cem. Dihatin cem. Erê wela. Derzîvan bû. Ji qewmê çiya bûn. Mela Ebdirehman Axa bûn. Ew ê cilê xelkê hemû dirûtin. Pirdek bana, cilek bana, çi bana ew ê dirûtin. Gelekî mekîna wî qenc bû. Xwedê gelekî zanîbû dirûnî. Cana dibêjime zaroka Ez dibê wela vê navê rayfe bû ma ka dirûtina rayfe û ka ya wa. Erê wela fîstan ji me re çê dikirin. Cawê me heka ney xweşik jî bû ney taze jî bû lê em dirûna wa. A dirûna wa xweşik bû. Di dirû ji me re. Erê Xwedê. Yadê tu ji vê de yî? Eslê xwe tu ji vir i? Erê. Mela xezûrê me. E. Wela feqîre ew xelayê wa ji ber xelayê bazda hatine vir. Ew jî ji bakur bûn. A bakur bûn. Hûn ji bakur hatin. A feqîre. Tu jî tu ji wir hatî. Ew jî a ey de pişt re zanî me vê dê. Ew jî feqîre xela bû, xwarin nebû, pelmê dixwarin, geya dixwarin, bazdan hatine bada. Erê. Î de mane li bada. Erê. Î de pişt re hê ez nebûm hatin. E. Xwedê got î de î de pişt re got ez mezin bûm, Xwedê ez dam î de dawa min jî kirin. Metka min hat, xezûrê min hat, bela xwe nevekir. Tu bûka metka xwe yî? A, ez bûka metka xwe me. Ne ji ber metka xwe be me nedihatime vî welatî. Erê, bêje sebra min li vî welatî nehat. Welatê me xweş bû, hemû av û kanî bû, hemû fêkî bû. Ev jî kanî heye, va tu divê ez çûm ser kaniyê, va Yê me. Ev jî xweş e. Walla ev kanî feqîra kaniyê me ava wê zehmet e. Avê îsal para veha anî ez la mecarê ta re digirin tên rû xwe çûne camiyê li mêja xwe dikirin. Ew yê digotin ez la ev nake ya me bû vêca cihê wê kûr e. Îsal çêkirin blok kirin ew kirin kevira çêkirin dora wê cihê wê kûr e mehşerayê nexweş e. Vêca heta niha te dî xelkê bîr kolan ê dem ser bîran e. Erê Vêca hazir kin ku Xwedê nike me me çê vê carê şina kehniya xwe. Erê. Erê wela. Vegerin cihê xwe yê berê. Pê we çi dikir tîni bîra xwe. Ê. Ê de baş yadê. De baş yadê saeta te xweş. Ya te xweştir. Em gelekî kêfxweş bûn me te dî, em te rûniştin. Ser çavê me hatin. Em ê carek dijî bên cem te. Hê pîrê nemirî. Emir dirêj bi Rebî, Xwedê emrê te dirêj bike, ji te razî be. Ez ne bes im. Na na ne bes e. Bereketa malê ne ê bi emir mezin ji xwe mero Erê. buwayê. Erê min suala ji we dike. Em kevanî bûn, em bêrîvan bûn, em melûkêş bûn, em hemû tişt me dikir. Saeta we xweş. Sala berê. Şekan nebû em bikine piyê xwe de. Me bûkik anî li vê derê. A te? Bûkik. Ji tîkî min re anîn. Wî wextî şekan nebû ez xwas bûm. Keçê keçê dawet û xwas bûn. Wela nîne şeker nîne ne pere hene ne şeker hene. Firing bûn. Pere nebûn. Şixulê halo nebû. Ha halo heke dexlikin çandin tişt û miş ne wilo ew erzan bû dexl. We diqedand ji ji malê, ji erdkî we heba bexçe datanî we heywan xwedî dikirin. Pere tune bûn. Bes we meîşeta xwe we. Berê wele berê heywan jî me xwedî dikirin û erdê me jî hebûn. Erd hebûn. Dexl hebû. A. Ev me xwedî dikirin çawa? Ê ma ev heywan we xwedî dikirin we carkê yek firotibaya we ji xwe re pê Ma keçê ne. pêlav kirîbana we ji xwe. Kahrek kahrek me difirot bi pênc weraqa bû. Ê me ne berê ew pênc wereqe jî qîmeta wê hebû Bi ha. pênc weraqa bû. Walla walla. Çê berê xwedê xwarin jî erzan bû. Xwarin hebû lê bes pere nebû. Erzan jî bû walla. Kîloya kîloya helawê bi du wereqa bû, kîloya zeytê bi du wereqa bû, kîloya şêwlo hebûn nego nebûn lê pere nebûn. Pere tune. Pere nebûn. Şixul nebû weke vî wextê ku bê wela mêjine şixula. A şixulê we ev gavantî bû, şivantî bû. Zarokê me kurikê me çû ber ber dewêr, yek çû ber pêz, yê camêra wilo. Pere nebûn vê ji heqê wa jî serê yekî du firing bûn. Serê yekî sê firing bûn. Ê deka de firing wê çi berhev kevin? Nebû. Ha. Walla. Ê de baş yadê baş saeta te xweş. Ya te xweş tê. Sax bi Rebî Xwedê emrê te dirêj bike. Xwedê me gelekî me gelekî tehm xwar. Em ana em jî xatirê xwe ji te dixwazin. Em gelekî em spasiya xwe ji te dikin. Em gelekî kêfxweş bûn em bi te rûniştin me te dît. Tiştê berê xilas nabin heta di rojê dî. Erê ê de baş bi xatirê te. Merhaba. Çawa yî? Saxbê Rabbî çawa yî? Siheta te çawa yî? Tu baş? Saxbê Rabbî rehmet lê bavê te. Navê te bi xêr? Navê min Pelek e. Pelek. Felek tu çi dikî? Tu hatî nav Hinek şînî me bexçe. jê kir min kere firavîna xwe kin. Tu sibehê diradibi Felek. Xwedê min sibehê dirabin keşke xwe dişînî me medreseyê ewilke sefê siyaya. Em ê rabin taştiya xwe çêkin, taştiyê xwin, xurfê xwe xaniyê xwe paqij kin. Em ê nehewşika paz. Pazê xwe lev dine hev du berdine çolê û mirîşkê xwe êm kin berdine çolê û karê me ye. Karê gunda ev e. Xweş e karê gunda. Heyat e. Wa. Wallah. Hiş heyata gunda dikin bêhtir jiya beleda bajêr. Xweş e mana tu tihiş heywanê xwe jî dikê tu bi wilo kêf û eşq sibehê di. Kêfa min tê gelek jî. Rihê min heywên re ya. Erê wela. Heta gunda besît e. Ho xwedê te ji bîr dikê. Erê erê. Çê hebê jî ku ho bi heywanê xwe ve çê, sewalê xwe ve çê ho xwe ji bîr dikê bi heywanê xwe, bi mala xwe. Tu çi karê dijî dikê ji xeyrî? Xwedê ez tersçiyê dikim, mekînê dikim. Mekînê jî cil û bergê kurdî jî didirû? Kirasê dîbin, galabî bin. Çi bê piştî şixulê xwe mal xilas dikim dama min hed de te dît. Piştî firermê çim cilê xwe dirûmî da. Ehlê gund tişta tînin. Ehlê gunda tên ji derve têne cem min. Tu hemû cila didirû yanî çi tişta tînin tu zanî. Ez dirûm a. Erê wela. Wekî di hûn çi dikin? Hûn wek ehlê gund hûn bi ser hev didirin jiyana gunda wilo xweş e. Jiyana gunda xweş e. Minasebek hebêm ser hev diçin eza hebêm çine eza hevdû. Serdan çîkê meselem her ne civatê hevdû em diçine cem hevdû. Gelekî xweş e jiyana gund. Hev re jî kar wilo heta karê giran hebe. Hebêm vakine hevdû. Em arî hevdû dikin. Goverê semlê me em arî hevdû dikin. Wek berê karê berê hîn wilo ehlê gunda hûn dikin. Xwedê me nekiriye lê. Ê çolê. Lê wexta rehmetî ayim sax bû me jî kir. Ez pê çûme pelehiyê. Silamê min carine çû met'emê, li met'emê çûxilî li Şamê. Min erê emê xwe dikim çûne pelehiya nehka bû ya bîxiya bû ya nîska bû. Em çûne pelehiya genim wî bi qînaxa diçinî min deskê. Genim jî we bi. A teyaraka min hebû wê salê derastir hat min deskê çinî. Ê cem nikarî bokî bi qînaxa. Got nikarî min got nizanim weke te min deskê diçinî erê dikir ez wî nakî me çinî wê salê me kira rewaka. Veceyê xwedî derasê hat got ev çi ye min got la rewaka ya. Got ew car ez vê rewakê dibînim. We çilo çêkirî em gola em reşto ve loseriya kiribû hundirû de û Stenbol di hundirûyê çi diqe çûk wanekê nexwin. Erê heta berê xweş bû xweş bû. Ne wekî anha ya. Ana jî xweş hûn li gundan e. Dîsa xweş e ne goya ne xweş e. Wexta em hol dora xwe dimeyzênê dilê hevalê em hol şikestiya êm hol jî pê re dilşikestî dibê. Dîsa heta gunda gelekî jî ya bajêr xweştir e gelekî jî. Em hiş heta gunda dikin. Em hina carna mala tiyê min li navedê bû. Em çûne mala we. Ez roja diman toqê salek ez çûme wir. Ber şebakeyê bûm her. Em dihatine malê min îdare nedikir. Rê wala. Ê tu çi dibêjî ehlê beleda? Ji nivir vegerin em werin gunda. A xweska vegerên gund ava bin. Xanî Gund me xweş dike. A gund heyat in. Em tebîeta gunda di hundirê mala wa de ya. Em hû mala xwe xweş dikê bixwe. Berê. A dar û zevî hene di gunda de meselen şînayî heye di hewşa de em ho çênê, em ho mirîşkê xwe hebin heke sewal bî heke heywan bî em ho xwedî dikê em ho xwe ji bîr dikê. Ema bele de la rûniştîne li mosfin heta têne me te firavîna ke xwe çê dikin divê nîvê şevê li wan hekî. Ekîd ana firavîna te jî xweş e tu rûdinê wilo. Erê olim çê dikin firavîna xwe. Tu çi firavîna xwe ana çile? Firavînê ê çile meselen ji hal in xwarinê wa ê. Bi xwedê xwarinê zistana serûpêna, roviyê hîşandîna, mehşîna, ferûcê ser fehmê min çêdikin, meqlûbê ye meselen, girara mezin a, tirşikana Girara mezin çilo yî ka vê ji me Xwedê girara mezin em gorî ji nema xwe çêdikin. Ew çilo çêdikin? Genmê qeşartiya û goştê sewêl ê meksûd di xweya xwe de dikezdê. Ê goştê dermala. A ê dermala. Go nexwêkirî vê tamayê go xwarinê nexweş a. Eywa yanî tu bi ava wê girarê çêdikin. Ez pê nav de dikeleyim tevlî hev dikim hê xav genim û goştê xwe nav hev de dixime nav hev de û avayê gorî kemiya goşt ka keleka yan nozê berdime serê heta xirê bidê. Bes ema goşt go nexwêkirî vê nexweş e ew girar. Tamayê girarê wilo xav e wilo rijiya. Eywa genimê qeşartî. Genimê qeşartî û goştê serî dermale. Em jêr dibê girara mezin. Em bêjne vê girara mezin. Hene bêjne tiftî ew nehk û genim û goşt a. Em nehka nakine nav de em hija genim dikin. Erê erê. Ev in xwarina zistana ev in. Wala tu jî hatî. Çend zarokê te hene Felek? Xwedê sê ne. Kurekî min li çiyê ye. Xwedê wî ji te re Û keçika ev heyveka min dawiya pişikî niha sefê siya li ji medreseyê hê nehatiye. Ê de ka ji vê de tu çi ji lawkê xwe yê çiyê re dibêjî? Ez ji vê de kes lawê xwe dişêrime Seydo destîne re ji wî û hevalê wî re. Ez serkeftinê ji wan dixwazim. Xwe Teala wan biwafqînê Rebbî. Ev duayê xwe li hê pişta wan me. Dixwaze Seydo destîne bi duayê xwe li pişta Seydo me. Em hêvî dikin ku rojekê em hevdû bîn bi xweşî. Xweşî min hevdû Seydo û heme hevalê wî. Hevalî tev de. Erê welleh Xwe Teala wa biwefqênê Rebî. Xwedê wa bistirênê. Xwe Teala wa ser bixê. Sax be. Tê dijmin bişkênê Rebî. Sax be ca Seydo. Û ser çavê min hatê. Û ser serê min hatê. Sax bê Rebî. Ehla û sehla. Te yala xatirê te. Ser serê me ehla û sehla ser çavê. Merheba. Ehlen û sehlen ser çav sax bî. Navê te bi xêr? Fatma. Tu wilo ji nav gund dihat? A ji mala cîrane tê. Wa hûn çi dikin? Wala me qehwe ku vexwar me karê xwe kiribû em çûne mala cîranê xwe. Hûn sibehê diradibin karê xwe dikin? Erê wala em karê xwe dikin û em çine kêlîkê xwe rehet dikin. Erê wala kar e. Hûn wilo li gund hûn çi dikin? Hûn çi karî dikin? Hûn jiyana xwe çilo derbas dikin? Em pez xwedî dikin, em mirîşka xwedî dikin, em eloka xwedî dikin, em şîr û mast çêdikin, penîr çêdikin. Ev karê me ye. Şixulê malê dikin û karê dînî ne. Û berê carê berê em li çola bûn li. Em çûne paliyê, em çûne paleya nîska, em çûne ya genim, çûne ya nehka, ya nîska. Me pûş danî, me sergîn danîn. Hemû tiştê berê. Me nan çêdikir li tenûra. Erê wala ev şixul e. Haziriyê xwe çile dikir wek ana ji bo çile. Erê tiştê. Berf, baran. Erê me tiştanê. Havînê we çi hazirî dikir ji bo çile, ji bo va rojê giran, ji bo va rojê serme. Me sopa didanîn. Me mazotê xwe didanîn, me gaz danî, mazot bû, me ard danî, me nan çêdikir. Ev yê distanî. Hîn jî hûn nanê tenûrê ma hûn li gund in hûn çê nakin? Belê wala carna em çêdikin. Ê tenûrê, ê firneka em çêdikin, ê tenûrê çêdikin. Ev e karê me. Erê tu ji berê dil vî gundî yê, tu keçika vî gundî. Ev 50 sal e. Ez ji dêrna qulinka me lê 50 sal e li Meşoqê bimeyrim. Erê. Erê. We çilo hevdû dî, we hevdû nas kir, te û bavê zaroka. Wala bi keça min kuramê hev bûn. Erê wala. Hatine min ve îde bavê min bida. Newke niha esil keçik bûn. Got bavê min got bane çi wa emir dikir me biya wa dikir. Hûn nediştexilîn ebeden. Na ebeden. Newke yê niha yê niha esil keçik. Esil jin in ne erê wala. Çend zarokê te nî? Xwedê şeş in xulam te bikî. Du kurik in û çar qîzik in. Xwedê waşta Ji te razî bê. Hûn û cîran hûn tim meselen li gund hûn bi hev re kar dikin. Xwedê em cîranî me. Wek karê giran hebe hûn ban hevdû dikin, hûn alîkariya hev dikin. Em alî hev dikin wele. Cîranê me qenc in wele me alîkariyê bi re dikin. Qenc bûn. Ev malek e û wê ha jî malek û cîranê me yê dî jî sê çar mal in me alîkariyê bi hev re dikin. Ehlê gund hemû hûn hevdû nas dikin? Aha aha erê wele. Hûn giş ehlê hev in ya xerîb jî? Na bi Xwedê gelek ehlê hev jî hene. Û ne ehlê ev jî hene. Diranê te zêr ev te çilo zêr kir? Wala navê çi ye ket î de rabûm zêr kir. Ê te çilo zêr kir? Ji bedêla yanî tu bile bisî neadî te zêr kir. Ji bedêla wilo bihêlin rabûyê zêr kir min got ka bila zêr bê. Erê wala. Yanî ana jî hîn çê dibî ya te li vir li gund zêr kiriye. Na xwedê min li Qamişlo çê kir. Textor bû. A textorê qenc bû yê resmî. Erê wala. Mitirb jî digerihan lê me çê nedikiribûa. Ne ez xwe ez bo wilo dipirsim ino berê ew Mitirb digerihan çê dikirin. Hîn jî digerin ha tên gund. Xwedê têne gund têne min tişta didina wan divegerin. Erê wala. Berê çê dikirin diranê xwe. Dinan çê dikirin mitirba. Zêr dikirin ji bo xweşikbûnê. Zêr dikirin û wilo çê dikirin. Lih mitirb dihatine cem me me. Lih heta niha jî tên digerin. Ne. Erê wala. Erê. Ê de baş ya dê. Erê wala. Saeta te xweş. Ya we jî xweş ser çava hatin bi xêr û selame. Merheba. Serçava, bi xêr û selamet, gelekî bi xêr hatin. Tu çawa yî, tu baş î ya? Baş in hemdullah, saxiya we û xwe teala we tev de bistirî. Navê te bi xêr? Navê min Feslî. Feslî, emir dirêj be. Emrê te çi qês ê? Xwedê hema emrê min çiqasî deynên şêstî, 65 çiqasî deynê ez. Hema 65. Ha bila 65. Yadê tu ji wexta tu hatî jiyanê tu li gunda yî ya tu berê li beled bû tu hat Wala jiyana em hemû di gunda de çû rastî. Em di gunda bûn. Malbava min jî li gunda bû, malxezûra min jî li gunda bû. Erê. Erê wala. Tu hat vî gundî zewicî yani. Tu ne ji vî gundî yî bi eslê xwe. No. Erê erê. Ez ne ji vî gundî me lê min li vî gundî zewicî. We çilo jiyana xwe heta ana, heyata we gunda çawa we derbas kir, sibê heta êvarî, ê berê gelekî teebîn, ehlê gunda kar û xebat dikirin. Berê me dî rastî em em nikarin xwe mezin bikin. Yanî me gelek teeb dî. Di wextê me de çûn û hatina çolê hebû, paleyî bûn, kişandina pûş bû. Yanî hemû tişt hebû di wextê me de. Waz bûn yanî me dergûşê xwe diştin em çûne weşandina em diçûne hemû tiştî. Şixul zehf bû. Weşandin çi bû ya? Waz bû. Me dendik diweşandin. Me dergûşê xwe dêviya xesûyê xwe vedihiştin. Şebeş û te'lîq. Şebeş û petîx û zehf bû di wê wextê me de. Û nanê tenûre bû xwedê me carna sê çar piştî pûş tehnîn em nûka dihatin me taştê dixwar. Me dergûşê xwe şîr da em dîsa çûn. Eswa em hebû. Ew li ber malê û zaroka bû. Yanî wilo bû wextê me wilo bû. Sibê heta êvarî yanî Xwedê te'b bû yanî ava kêşê bû. Me me ev mana çû sih 40 sewal bû di çêlek bûn ava kêşê bû. Av nebûn me hemû tanî me li mal av didan. Yanî we heywanê xwe jî av dikişand. Erê wala. Çima we nedibir ser kaniyê heywan Ê bi ro wextê şivana tanî şivan li ber bûn çolê av didan. Wextê êvara dihate malê tî bû me me milê xwe av dida. Zehmet bû gelek zehmetî kişandiye. Xwedê zehmet bû dewra me zehmet bû em bê ne zehmet bû zehmet bû. Yanî bi te'ba me bû. Me gelek te'b dît. Lê wellahî me dît lê me nehişt zarokê me bibînin. Wek we te'b dî we nehişt zarokê we Erê bi Xwedê bi Xwedê di dewra min de yanî wextê ku ez hatim yanî ti kesî wilo keçikê xwe nedişiyan ne medresa. Got ebeden ez weke gotî xwîna xwe ser wa dikim ew ê çine medresê. Çend zarokê te ne? Keçikê min. Keçik bûn ewlî, keçik ewlî yê min. Çar keçik çêbûn nûka kurik çêbû. Xwedê we aştar bihêle. Era emrê we tev de dirêj kê zarokê we û we tev de bistrênê. Ey mamê çikin. Îca te sibê heta êvarî te ev zarok xwedî kirin, te hatibû tev malê. Karê karê gi we dikir. Xwedê karê ku ku min dikir. Kesî nedikir. Bawer nakim kesî weke min te'b dîtibê. Ez nikarim bê wela min tiştek nekiriye. Min gelek te'b dîtiye. Ez hatime vê dê kes nebû, xezûrê min nebû. Ew jî xeswa min feqîrê sê çar zarokê wê bûn. Di Xwedê di tiyê min hebûn wele ez hatim nûka me kirine medresê. Hingî te dê şeş salî diçûne medrese. Me nûka her du kirine û di şam hê biçûçik bû. Yanî ew jî feqîra giran bû, kufletê wa jî wilo hûr bû. Û şixulê berê jî weke niha nebû her keda miho sewalekî miho bû yanî çûn û hatin bû mal bûn keçikê wa ye dayî hebûn mêvanê wa hebûn em bûn nanê vê ji tenûrê bû. Yanî sibahe me ha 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 me ê hevîya kir. Heva çaxa divê me di tenûr nan çêkiribane. Wek ana karê çileya dê wek ana va sermeyê Wê berf bê, wê qeş we hesabê xwe û çile dikir. Me hesabê hemû tiştî dikir. We çi dikir havînî ji bo mesela ji bo vê sermê, ji bo qeşê, ji bo berfê. Ardû bû hingî mazot bermîlek me xelkê yek hinekek yanî hebû jî û zehf jî bû bes wilo xelkê neqeda lev dikirin. Yekî got du bermîl kirîbane digot li ber nadin. Du bermîl mazot xerc kirine mala filan kes. Diva bermîlekî ênin xurfa zilama deynin û ya dîtir ke ji ve ca. Em ê li mitbexê deynin li wê xurfa dî deynin vê ji carna me xwarin ser çê dikir ma ama te'b bû. Ser sobê. Ser soba dara wa. Ardû. Ha erê wema. Yê darê wa hebûn dar bûn ardû bû ama tevlî hev bû. Rast ya. Ê em ê çi kir Xwedê wilo bû me. Me gelek te'b derbas kir. Di wextê me de wilo bû yanî. Weke niha hesanî nebû. Hûn diçûn paleyê. Bêj me zarokê xwe ez bêgom hoke we helo ev wext derbas kir bana ez 20 salî dî nediketime vî emrî de. Bêje divê çilo me çi me te çî dî dikir. Ê wela min got wela em diçûne çolê em dihatin nûka me taştê dixwar. Me çola xwe tanî me pûş bana heke ardû bana heke dar bana. Em ê nûka ên taştê xwe. Vece barê firaxa û barê cilika em ê di ber ava cilika germ kim ê di ber xwarinê çêkin. Yanî gêr zehf. Hûn diçûn ser kaniyê we cilê xwe li wir dişûştin firaxê xwe. Berik, merşik. Ew mer em dê hin dê berik hin dê merşik. Me dibirine ser kehniyê we dişiştin. Rastî li malê nedihatine şiştin. Ez ê hemû bim wele zarok bûn. Ez ê bi vê ceva we taştê dawa ez ê çim. Heta firavînê ez nayime malê. Wa qaberka şûn mê guhtê wa buxçeka dikin heta ava wa diwerift. Mê esra wa zaroka dime dora xwe mê ênin erebok bûn. Em ê kine tê de û ênine malê vê ceraxin. Yanî dewra me wilo bû. Yanî te'b hebû heta tu bê bes. Kesî nanekî hesanî nedixwar. Ana jî tu li malê rûniştî te zarokê xwe mezin kirinê dîsi tu Ê bi Xwedê ne weke gotî ez ne poşman im. Yanî ew te'ba ku me kirî ku yanî ez dibêjim niha jî bana dixwazim milqasî dî kiribane ji zarokê xwe re, ji mala xwe re, ji camêrê wan re. Yanî miho ne poşman e. Miho hemû tiştî weke gotî bes wellah miho li te'ba xwe tenê difikirê carna û hema te'ba me elhemdulillah dîsa zarokê me ne û manî kufletê me bû, tiyê min bûn. Dîsa elhemdulillah em ser bilind in û bi Xwedê ew jî qîmetê em hemû digirîn ji wa de ji va de yanî ew jî bi. Weke got tu çavê dê wele dîtiye. Hûn malbat giş bi hev re bûn. Tu hat nav malê û dûra heta tiyê te wa jî hûn giş di nav hev de. Xweş bû wilo jiyana we hûn giş di nav hev de. Îctîmaê te hebû yanî em hemû bi hev re bûn. Civata me hebû û hinekî wilo alem jî dihesidî me. Yanî alemê jî xwe li me digirt. Berê xweştir bû. Erê bi Xwedê. Ez ne carna dibêjim vê ca Bi hev re dixwarin, bi hev re zarokê xwe mezin dikirin. Dibê tu kes nehesibî wî halî ji te pê ve. Him guha me hebû pev re min ho pev re bû. Xweş bû. Ho di nav hev de bû. Zarokê min ho li dora min ho bûn. Heke tiyê min ho bû li cem min ho bû. Heke min ho pev e bû. Tê de baş yadê. Saet xweş. Hêya te xweştîr û. Emir dirêj bin. Ser çavê min hatîn bi xêr û silamet. Sax bi Rebî. Xwe Teala we tev de bistirênê û Rebê Alemê ya qenc kîjan e bikê û em ne poşman în elhemdulillah. Me jî wextê xwe bi camêrî derbas kir û Belê temaşevanê me, niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, heta xelekeke nû hûn bimînin di xêr û xweşî dê, niha jî bi xatirê we.